Wettequllaha ve yuellimukumullah. Bij teqwa Xwedê Teala bikin ve yuellimukumullah. Xwedê Teala dê we fêr kit û we elimînit. Mufessir û zana û alimê me li ser vê ayetê dibêjit ev cumle Xwedê Teala îna pêşiya vê îlla bû tiştekî ku Xwedê Teala nîşa me bidit. Wettequllaha ve yuellimukumullah. Bêjit ilm û zanîn girêdayî ye ku wê çendê ve mirov teqwa Xwedê Teala bikit. Yanî her kesekê teqwa Xwedê Teala nekit ew fêr nabit. Ji ber hindê Xwedê Teala li vêrê ev ayete îna dipêşa hindê. Ev cumle îna dipêşa cumla dî ku ve yuellimukumullah Xwedê Teala dê we fêr kit. Kesek fêr bit û bixwînit û tişta ji ber bikit îhtîmal e ji ber bikit. Belê teqwa Xwedê Teala li gel nebit wellahî ew ilme îstîfadeyê li wî nakit. Ew ilme îstîfadeyê lê nakit. Ji ber hindê selefa Dayika wî firê kir ilmî êk ji selefa. Dibêjit kurê min here bixwîne heger çendekê ji ilmî te xwend û wî ilmî exlaqê te neguhorî, tu baştir lê nekirî, teqwa Xwedê Teala dilê te de zêdetir lê nekir, bêjit bihêle ew ji xwe ye, ew ilme çi feydeyî li te nakit. Gelî bira de'we û serketin û felah û necah wellahî hemî girêdayî ye bi teqwa Rebbil Alemînî ve.